Era Radio Tenkikela. Jinavendanuçan radyo denge gelden baş iro 26 Cotmay 2023 şemli Brüksel saatine lamedede kudarene jamenuçen servis ve peşkeş bikendem namazat yare ber apıyan. Çalakya domdar ala Strasbourg'e de haftaya 509 yemin de devam dike. Azadi Jabdullah Öcalan ra Kurdistaniyan 25 Haziran 2012 ve duruşmeli bajar Strasbourg'e Fransa'ya dest bir Çalakya kirin. Çalakya nöbete ku her hafta bir komekenu tebre ve birin ve haftaya Sevolat Pariz'in bajar Liège Belçika Çalakya liber Konsiya Avrupa'ya devir kirtin. Komanı Dudakuyaniye de bir kız ku libera bu 25 salın digirtige hede gutun hatta azadiya fiziki reber Abdullah Öcalan emette koşire bir dominen Çalakya kedin adomdar jil bajar Svisre Cenevre'ye de dome. Çalakya rünüştüne yaj bu azadiya fiziki reber Poliber'in ertene teveniyek bu ikete mahasu çaran ve Çalakya ku 25 çile 2021 de despekiriye her roja çarşembe değil darxıstin ve haftaya da Çalakya de bu mabesta Suriye kemiz salvegere şadet avede Günnaz Karataş binasına veritan hat bibirani Biştiri ezgirtine hevseruke navenda civaka kurta demokratik li Cenevre'ye Mehmet Latif Çelebi akibi bir kısku 24 salın de şahsi rebera podaya gele kurte tecid girer. Biştiri haftine Çalakya rünüştüne devam girer. Lişengale jibo azadiya reber apo Çalakya konvedane hat kirin. Çalakya konvedane bir peşengden meclisa pekatiyen Arapyen Şengale u de çarçuva pengavajı Abdullah Öcalan ra azadi jipers gireka kusre çareseri siyasi de hate pekanın ve serojan devam bike. De Çalakya deli gelgirsi ager Ruspiyen günden Araban amade bun u le bahçeye mavzekiya geliye şilo daxuyani ekta. De daxuyani de hat kutun kureber Öcalan hizmeta hemu gelen ruşlatan avin ker و جبر ویژه دیل هات گردن. جبو پیشی خدمت آگل بگیرن تجربه گران لسر ربر اوجلان تمشاندن. ام وک پیکاتین شنگالی پشگیری دیدن پنگاوا کو جبو آزادیا ربر اوجلان هاتیه دست بگیرن. ام بانک لحظه ناو نتیوی دیکن کو جبو آزاد کنا ربر آپو بکوین ناوا تفگیره و ام بانک لدسلاتار عراقی دیکن کو دمل دست ربریا خسریا شنگالی قبول بکن. Litsidekane bombeli vasayeteke hat barandın bala Freşeriye devleti Atırka dagir kerli navçe hevler sidekane günde dadeniye vasayetek bombekir. Ajans Sarojni Sirayant ku bala Freşeriye devleti Atırka dagir ker zedetiri saateke günde dasiniye ye binare çaye gunşine bombe baran kiriye. Halke gunşi jiber levu tevgera zede ya bala Freşeriye devleti Atırk nıkarbun biçinciye bu yeri. Ajans edes şankir ku bala Freşeriye devleti Atırka dagir ker geliye be civanan cihaye bole yengireda inavçe sidekane bombe baran kiriye. Endam etima Kurdistan'a Irak'e sipiti Komaren Osman tekildarı erişen balafren devleti Atırka dagi kerda kuyanek davugud günde xastu gündendin endevera zeberiyan aherama behdinan geliye bacivan günde bole ye sinure navçe sidekan günden beste u maredu yendevera menguriyetiye bajaruke bişter günden enze sile sürede yen binare kandile metina gare avaşin hakurke u kandil jaliye balafren şerin devlet Atırk ve hatiye bombardman kirin. Kameran Osman diyarkir ku tekildar izyanen cani umati tuagay nahatine bides kıstını gud balafren bemru biçeken devlet Atırka dagir ker le asmane şarbajir devera pişter a parizgah Süleymani u devera Brados a parizgah hevle reji digerin.
Endama Konseya Fermandariya Ecazdarê Jindarona Qala Sembola Artêşbûna Jinê Bêrîtan Gülnaz Karataş kir. Jindarona got Bêrîtan çarênûsa şer guhert û wiha dom kir. Eger mirov baş binêre Bêrîtan bi sekir meş û kesiyeta xwe bû xet bû fermandar. Piştî sû yek salan yek jî heqetên ku em vegerin lê temaşe bikin û fêr bibin otorîteya xweze ya civaka jina azad e. Di nava PKK de rastiya fermandariyê, rastiya Bêrîtanê ye, rastiya Zîlanê ye, rastiya Egî de Bêrîtanê weke xwedewan da şer çarênûsa şer guhert. Yên ku hundirê xwe bi rihê apoyî dagirtin dikarin her kêliyê bibin fermandar. Bêrîtan ji vî aliyê xwe ve jî mamosteyetiyek pir baş bû. Bi tevlîbûn sekin, ket, hezkirin, rêzdarî têkoşîn û berxwedana xwe afirand, îtibar bi dest xist û hezkirin rêzdarî nirx dît. Em hemû jî dikarin bi van rastiyan fêr bibin û bibin şagirtên wê. Ronahî got rastiya Bêrîtanê û şehîdan hatina me ya rewşa hebûna civakî îfade dike. Rêbertiya me ev yek pir xweş penasêkir ye. Hebûna civakî çi ye? Tişta ku li kes were kirin li hemûyan tê kirin. Di şexsê Bêrîtanê de bersiv teqes bûye. Bêrîtan bû du jinên li Mêrsînê bi çeka xwe azad û bedew bû Sara bû Rûken. Li Mêrdînê bû Eylem Gülbahar, li Garzanê bû Bêrîtan, bêmirinî û tim jiyîn gelekî tiştekî mezin e. Gerilayê ji astarê dîrok Cudî got em ê mîna Bêrîtan heta kêliya dawî li ber xwe bitin. Gerîla Cudî di keseyeta Bêrîtan de hemû şehîdên azadî bi bîr anî got hevriya me fermandara me Bêrîtan ji bo xaka xwe û gelê xwe bu parêzê têkoşî nekin. Piştî ku noker û xayînan li dijî tevgera azadiya Kurd dest bi êrîşan kir, hevriya me Bêrîtan ji bo ku dîn nekeve destê dijmin û xıyanetkeran xwe ji zinareke de avêt û şehîd bû. Îrojê hevalê me de dijî xıyanetê li Zab Avaş û Mêtîra birehê heval Bêrîtan berxwedanekê dîrokî dikin. Dewleta Tirk û hêzên PDK li hemberî me şerekê namerdanê dimeşînin. Dijmin bi taybetî çend salên dawî bênaber êrişî herîmên parasla medyayê dike. Li hemberî gerîla her cûre çekên qedeqekirî û kîmyeyî bikartîne lê nikare bi ser bikeve. Ji ber ku hevriyê me birehê berxwedanê yê Bêrîtan têkoşînê dikin û heta nefesê xwe yê dawî li ber xwe didin. Gerîla dîrok Cudî da zanin ku ev dixwazin xwe bigînin armancên hevriya xwe Bêrîtan û got divê em sekna ku wê li hemberî xıyanetê nîşan da ji xwe re bikin esas. Çalakiya hevrê Bêrîtan cesaretê dide me hemûyan. Çalakiya heval Bêrîtan bengeha artêşbûna jinê ye. Gerilayên azadiyê tevî hemû zor û zehmetiyan ticarî tawîzê nadin dijmin. Çi dibe bila bibe mîna heval Bêrîtan em heta dawî xaka xwe biparêzin çawa ku çalakiya hevriya me Bêrîtan bi ser ket em ê jî vê serkeftinê misoger bikin. Nivîskar Meryem Alî li ser fitneya PDK û êrişên li dijî Şengalê nivîsiye û dibêje PDK dixwaze şerê navxweyî di nava êzîdiyan de derxîne. Nivîskar Meryem got ji sedî heftî zêdetir civaka Başûrê Kurdistanê û ji sedî nuxtî gelê Kurd PDK û barzaniyan weke xakfiroş û xayîn penase dikin. PDK dibin desthilatdariya malbata Barzanî de destaniye ser hemû Başûrê Kurdistanê hemû dewlemendiyên wê girine destên xwe de. Civaka Behdînanê civakek pir welat perwere her çiqasî weke girsiya piştgiriyê dide malbata Barzanî jî lê newsaye. Dihok weke navenda PDK dê zanîn lê gelê li dihokê ji PDK bêzar bûye û di her firsendê de dijberiya xwe tîne ziman. PDK hewlê jî pêşkêşî hemû rêxistinên mafya, çete, dagirker û dezgehên şerê taybet û îstixbarata Tirkiye kiriye. Êdî behna kurdewariyê ji hewlê re nayê. PDK ne tenê li ser civaka Kurd li ser êzidiyan jî siyasetê qirêj dimeşîne dixwaze êzidiyan parçe bike û wan li dijî hev bikar bîne. Hewl dide hinek êzidiyên xwedî bandor bike bin kontrola xwe û di nava civaka êzîdê dûbendiyeke çêbike. Li hemberî ku tevahiya êzidiyan dizanin ku di dema êrişa çeteyên Daişê de PDK pêşmergeyên xwe ji Şengalê paş tekişandin û civaka êzidî bi qirkirinê re rûbirû hiştin. PDK dît ku nikare bi êzidiyan bi desthilatdariya Baxdayê re
peyman imzekir û hêzên Iraqê şiyandin şengalê gel ji 7 salî heta bi 7 salî jin û mêr û zarok li gel hêzên YBJ û YJŞ berxwedan û êrişên askerên Iraqê êrişên çeteyên PDK fitne û fesadiya PDK têk birin. Piştî wê jî çeteyên xwe yên wekî Qasım Şeşo û Haydar Şeşo kirine nava tevgerê de. Piştî têkçûna wan çeteyan PDK bi piştgiriya Dewleta Tirk êrişî Şengalê kir. Gelek caran PDK hêzên parastina Şengalê neyasayî binav dike. Lê rayedarên xweseriya Şengalê jî diyar kirin ku ew parçeyek ji xaka Iraqê ne û xwe û xaka xwe diparêzin. Lê çeteyên mala Şeşoyên ku PDK wan bi çek dike êrişî gel dikin divê pêşî ew werin bêçerkirin û ji sûceyên kirine werin darizandin. Civaka êzî bi daxuyaniyên cuda dest nîşan kirine ku ev nema dikevin xevika PDK ku bi dijminê gelê Kurd û çeteyên dijminê Mirovaniyê re hevkariyê dikin. Şahidê îşkence li zindana Amêdê vefat kir. Ji şahidên îşkence zindana Amêdê ya serdema 12 Îlûnê 1908 İsa Kızıl jiyana xwe ji dest da. İsa Kızıl piştî derbeya leşkeriya 12 Îlûna 1908 de hatibû bin çavkin û girtin li zindana Amêdê ya hejmar 5 bû şahîdê hovîtiya îşkenceyê. İsa Kızıl hîna di zindana Amêdê bû û bi gelek nexweşiyan ketibû û duh di 7 saliya xwe de li nexweşxaneya Qoserê jiyana xwe ji dest da. Malbatê û hezkiriyên İsa Kızıl cenazeyê ji nexweşxanê girtin û li gundê gundik Spartin axê li gund Şîn hate dayîn. İsa Kızıl di nav sazûmankarên Komeleya 78 de cih digirt û salên dirêj li Qoserê rêveberîna Komelê kiribû. Kızıl di salvegera çûlî yekemîn derbeya 12 Îlûnê de derbarê bûyerên li zindana Amêdê ji Ajansa Mezopotamya Mare axivî bû û behsa hovîtiya li wan hatibû kirin berfirehî vegotibû. Rêveberiya Sivîla Demokratîka Tabqeyê di salvegera şeşan a damizrandinê de daxuyaniyek da. Bûboneya salvegera şeşemîn a damizrandina Rêveberiya Sivîla Demokratîka Tabqeyê endamên rêveberiyê kombûna jinan a Zenûbiya û endamên Meclisa Leşkeriya Tabqeyê li pêşiya avahiya rêveberiyê kombûn û daxuyaniyek dan. Daxuyanî ji aliyê hevseroka Meclisa Qanûnsaz Hude El Ewan ve hat xwendin. Di daxuyaniyê de hat gotin di mîna vê rojê de fedakarî lehengên hêzê Suriye Demokratîk Qasê de bi serkeftinê tajdar bûn. Wan jî keleha berxwedanê Kobanê dest pê kir û berê xwedan min bi tevqa Reqqa û herî dawî Baozê ji çeteyên Daişê rizgar kirin. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku piştî damizrandina Rêveberiya Sivîla Demokratîka Tabqeyê gelek destkeftî di rewşên herî zehmet de hatin destxistin. Herwa di daxuyanî de sersaxî ji bo malbatên hemû şehîdan hat xwestin û berxwedana Qasê de ya li hemberî planên dijmin ên bi armanca têkbirina destkeftiyên şehîdan û projeya Neteweyê Demokratîk hat